بله نهازی وارم استودیو سروک انجمنان اجتماعی کرد لسوری انا کسی براهیم برو میوان منه کک براهیم خیر هاتی؟ بس هما ام جفر دست بی بکن جوینا ویا لگل سروک هریما کردستانی مسعود بارزانی اون هاتنا دعوت کرن تکارم بزانبم یعنی و بهتر سر چه ترکیز کر و تایبتمندیا و یا وی جاره چی بو ده هفدیتنه ده بله بتایبەت ئەم سەر ڕەوشا کۆنگرێ خۆی سیا ئاخەوین و هەنێک بریارێک تێدا هاتنستەندن لێ تایبەتمەندی کوردستانە سووریێ دە ئالیێ ڤالاکردنێ دێ مە جەنابێ سەرۆک باش ئاگادار کرد گە ئیرۆ جیلێکی حژدە ساڵە حەتانی بسەر 30 ساڵی ڕسی و 5 ساڵە لە کوردستانە سووریە نەمایە و ئەف حالەتە گەلێکی خەتەرێ یان لە تەوی شەربن لە ئالیە یەپەکێ یانژی جێ وێ خەلکێ لە هۆندڕێ وەلات تونەیە دەبن ناوێ لەشکریانە چاردێ هەروەها ینی خەلکی ماییژی ئاستەنگی گەلێکی زەحمەت دووارێ ئابووری دێ دووارێ ژیانە خۆدش ئالی نان و خواردنێ دێ هەیە ji ber vêna me gelek tişt ji cenabê serok xwastin ême wek encumena niştimanî Kurdî em ê hemû karê xwe li hundir bikin û em ê karê xwe nesekinînin û em ê berdewam bikin lê hin alîkarî ji me lazim in wek bi taybet yanî meselê îxasî me ji cenabê serok re got xelkên ê nêzîkî îdara kantonê alîkarî bi wan re dibin ê xelkên nêzîkî rejîmê alîkarî bi wan re dibin her kes alîkarî bi wan re dibe illa yên got nêzîkî encumena niştimanî Kurdî û dostê wê ne muaqeben di hundirê wê de yanî roj bi roj ev xelkê nebe îdarê re bin nebe peyedê re bin cihê wan li Kurdistana Sûrî namîn alîkarî nagiyewa mesela alîkariyên dezgehên mirovî yên ku diçine Rojavayê Kurdistanê hinek hene jî îstîfade dikin hinek hene jî mehrûm dimînin belê yani hevalên we baş kek birahîm yani mesela hûnî çi bikin yani hûn ti alternatîfê we hene tirîn weyên din hene ku hûn bikaribin çi zanim yani alîkariyê ji xelkê xwe re kom bikin alîkariyê bigihînin xelkê xwe kesên mehtaç bi taybetî ئەو تشتێکی ڕەحەتە ینی ئەمێ چ هەرێما کوردستانی بێ چ دەولەتێکگە ئالیکاریە چ منەزەماتی دووەلیە گو ئالیکاریە بدن ینی divê rêjmer vebe û em alî milletê xwe bikin yanî berî niha gelek dezgeha xwastin alîkariyê bikin û rê nehat dan aniha nema tehemül dibe yanî ew tişta çawa mumaresatê li ser erdê nema tê qebûl kirin wilo jî heger men'a xwarinê jî li ser xelkê bibe yanî yek ji wan cera em ê bi heqê milletê Kurd dibe li ser erdê ême wek encumena niştimanî Kurdî wek vê dema dawiyê bi taybet em nema yanî bêdeng dimînin li ser van hûnê çi bikin kek İbrahîm yani mesela we qerar daye we biryar daye ev rewşa ku nihal heye li Rojavayê Kurdistanê ku hûn bi ti awahî jê nerazî ne bi rastî jî beşekî mezin ji herêmê Kurdî vala bû em her roj dibînin xelk vê derê xwe didin mirinê diçin Ewropa yan dibî diçe eskeriya bi zorê yan jî direvî we qerar daye hûn vê rewşê bigêrin biryara we heye biryara me heye kongrê siyadê me biryar stendiyê hêzek me eskerî heye ew hêza me eskerî divê şirîk bi li ser erdê yanî tarafê dinî em şirîkatiyê pêr dikin ده اتفاقاتي دببن هجر شركاتيا ما عسكري تنبي احترامه و اتفاقي ناي قرتن تشتق جي تنفيذ نابه يعني او يك بشي جو ام دنگي خو بگهينن دنيا تفدي دوي خلقي ما بين هريمي بباريزن يعني ايرو ام بهتر حوجه دارن اف ايريشي جاليه داعش تنكرن لسر كردستان سوري ينگو قارن شر بکن و یەنگۆ هاتنە پەروەردەکردن ینی پێشمەرگە ڕۆژاوای کوردستانی یەکگە ئیرۆ جەنابێ سەرۆک بخۆژی شەهادەتە مەزن ژوار کرد گەکارن بەرەڤانیە بکن و کارن شەر بکن و شەروانن تەدریبکردی و خوڕتن لە هەمبەری داعش ئەو کەسانە قەدەغەنێکی دەرباسی کوردستانە سووری ببێ لێ خەلکێک لەسەر تاولێ خواندنێ بزۆرێ دەڕێ لەشکریە و بێ پەروەردەکردن و بێ تشتێکی ئەو یەک ji karê gerek تفاهمك çê bibe em bigên tefahumekê ew quweta eskerî hebe adin karê xwe siyasî em ê bikin yanî heger qebûl nakin em şirîk bin gerek em karê xwe wek opozisyon em ê bikin baş e we di derbarê pêşmergên Rojava de na hûn resmen xwediyê pêşmergên Rojava ne weke ene kesê حکومت هریما کردستانی جی سروک هریما کردستانی جی وی که قبول دکه که هون خودی وی هزینش بر کو
gelek aliyên tev demê ya pegê dibêjin hêza pêşmergeyên Rojavayê yên Başûrê Kurdistanê ne tu pêwendiya ene kesê pêre tune ez dixwazim bizanim ew hêza ya we ya hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ئەو هێزا پێشمەرگا هاتی تەدریبکردن هاتی تەهیلکردن هاتی تەسلیحکردن ژە ئالیێ هەرێما کوردستانê ve û serokatiya herêmê tabe gelek mezin wan dîtiye lê ew xelk Kurdê Kurdistana Sûriyê hemû Kurdistana Sûriyê û amadenê jî gi berevaniyê ber Kurdistana Sûriyê bikin ême biryara me siyasî gi evana vegerin karê xwe bikin tenê ew biryara me gotî di îtarê tefahumekê de ji ber cenabê serok jî qebûl nake û em jî wek tevgera siyasî wek encumena niştimanî Kurdî ne amadene gê bi zorê û bi birakujiyê ev tiş çê bibe divê aliyê din ê tevdemê ê peyedê qebûl bike gê em şirîk bin yani wê qebûl bike kek Ibrahim yanî tu temenekî te dirêj siyasetê de heye her wiha serokê yek ji mezînterîn dezgehên siyasî li Rojavayê Kurdistanê ene kesê wê qebûl bike li gorî hetaneha demê çûyî de em dibînin tu heviya qebûlkirinê tuneyî okê wê çi be mesela em ê berdewam bikin yani ew ê karê xwe yî siyasî jî li hundir û derve em ê bêdeng nemînin û bi rastî ji ew mumaresatê gi an hatên kirin yani em ê dengê xwe bigînin hemû deverê dinyayê gi îro ji bilî aliyê şerê Daeş û rejîmê li ser Kurda heye şerekî mezin dijî tevgera siyasî Kurdî dibe dijî tinebûna Kurda dibe dijî valakirin yani valakirinek mezin ji dîmografiya Kurdistana Sûrî ana hatî guhertin ji ber mumaresatê gul ser erdê tên kirin ji ber wilo jî yani em ê hemû rengê ê eعلامî ê siyasî ê cemahîrî tişta ge em karibin em ê bikin gelek spas serokê Encumena Niştimaniya Kurd ene kesê Ibrahim Birû Mîvanê gelek spas kek Ibrahim spas